Gelek spas Sîma Rojbaş ji we re jî. Weke tê zanîn piştî ku biryara 24 Hezîranê ji bo hilbijartinên pêşwext hate standin li Tirkiyeyê jî êdî xebat û karê hilbijartinan dest pê kiriye. Partiyên siyasî bi tevayî ketine nava lez û bez û lezûbezên amadekariya hilbijartinan. Lê her çi qasî ku demeke pir kêm mabe ji hilbijartinan re jî em em dikarin bêjin du meh mane lê partiyên opozisyonê ên ku ew ê encama hilbijartinê diyar bikin tu namzetê xwe diyar nekirine. Bo mînak CHP, HDP û Saadetê hîna jî namzetên wan ne diyar in. Tenê Serokkomara Tirkiye Erdogan ji bo Bereya Cumhur diyar e. Partiya İyi Parti jî seroka wê partiyê Meral Akşener xwe weke namzet nîşan daye. Lê partiyên ku ew ê encamê diyar bikin hîna jî tu namzet nîşan nedene. Li ser rojnameyan jî ew mijar ji gelek aliyên cihê ve tête nirxandin. Bereya Cumhur jî starta xebatên xwe da Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan li gel parlamenterên partiya xwe civiya û ji wan re got hema bêyî ku hûn deqeyekê jî wenda bikin dest bi xebatan bikin. Her wiha tê gotin ku Erdogan ji bo HDP'ê jî dibe civînê de tiştek gotiye, ji parlamenterên xwe re gotiye lazim e hûn HDP'ê yan jî wê partiyê wî nav jî nedaye gotiye wê partiyê lazim e hûn di sindoqan de bihêlin yan jî di sindoqan de binax bikin. Ew jî li ser medyayê li ser çend rojnameyan cihê xwe digre. Li aliyê din daxuyaniyên navdewletî jî têkildarî hilbijartinên pêşwext dest pê kirin ku bên daxuyaniya yekem jî ji Amerîkayê hat. Berdevka Koşka Spî di daxuyaniya xwe ya heftena de da zanîn ku ewana bi guman in yan jî dilniyana ji hilbijartinên pêşwext ên Tirkiyê ku ew di nava wekheviyê de şert û mercên wekhev de pêk were û encameke objektîf jî ji wan derkeve. Amerîka weke daxuyaniya yekemîn gumana xwe anî ziman. Manşetên rojnameyan bi temamî ser hilbijartinan hatine danîn. Rojnameya Hürriyet nûnerê wan yê Enqerê li gel Kılıçdaroğlu axiviye. Di manşeta xwe de jî dibêje Kılıçdaroğlu nabe namzet yan jî namzetê Kılıçdaroğlu cihê ye. Deniz Zeyrek nûnerê vê rojnameyê gotiye min pirsa di serê her kesê de ji Kılıçdaroğlu kir. Her çi qasî wî gotibe ji bo namzetan sê yan jî pênc nav li ber me ne û min jî tê derkir ku ew bi xwe nabe namzet di rojname di manşeta xwe de wiha dibêje. Rojnameya Sabah jî dibêje zendên xwe vemalin mal bi mal bigerin. Gotara Erdogan aniye ser manşeta xwe dibêje Serokkomar Erdogan gotiye bêyî ku em xuleqekê jî wenda bikin em ê derkevin qadê Ez ê hefteya pêşiya me dest bi xebatê xwe bikim û derkevim qadê. Rojnameya Sözcü gotara Meral Akşener Seroka İyi Partiyê aniye ser manşeta xwe weke tê zanîn hîna jî ne diyar e ku bêka wê İyi Partî beşdarî hilbijartinan bibe yan na. Doh belgeyek li ser înternetê hate belavkirin belgeyeke ku îmzeya Serokê Lijneya Bilind ya Hilbijartinan jî li ser heye. Li gorî îdiayan di wê belgeyê de tê gotin ku İyi Partî wê nikaribe beşdarî hilbijartinan bibe lê Lijneya Hilbijartinan jî daxuyaniyek ragihand got ew belge ne aîdî me ye. Rojnameya Sözcü gotara Akşener aniye ser manşeta xwe dibêje eger win yanî hîleyan bikin ez ê ezmên bi serê we de birûxînim. Dibêje Seroka İyi Partiyê Meral Akşener ji bo hilbijartina 24 Hezîranê daxuyanî da gotiye ew ên ku Hewl didin ku Îyî Partî nekeve hilbijartinan yan jî ên ku naxwazin Îyî Partî beşdarî hilbijartinan bibe, eger hûn di hilbijartina de deq û dolabekê bigerînin ez ê ezmên bi serê we de bînim xarê. Rojnameyê Cumhuriyet dibêje, Milliyet biborin dibêje pêvajoya hilbijartinan dest pê kir, dibêje piştî ku li parlamentoyê jî biryara hilbijartinan hate pesendkirin, Wê êdî nexşerêya hilbijartinan dest pê bike li Parlamentoya Tirkiyê ew ê îro bê gotûbêjkirin. Pêşnûme ji bo parlamentoyê hatibû şandin. Çavêrêya ku îro jî hilbijartin biryara hilbijartinan li parlamentoyê jî bête pesendkirin. Rojnameya Habertürk dibêje hesabên 24 Hezîranê dibêje li Enqerê tevî ku biryara hilbijartinan matmayînek bi xwe re anî jî Partiyên siyasî ew matmayîn jû zû ji ser xwe avêtin û ji bo hilbijartinan jî gavên bi lez têne avêtin ji aliyê partiyên siyasî ve. Rojnameya Posta dibêje li sê kesan digerin. Di manşeta xwe de dibêje di nava partiyên ku ew ê beşdarî hilbijartina 24 Hezîranê bibin de. Tenê namzetê AK Partî û MHP'ê diyar e, ew jî Tayyîp Erdogan e. Dibêje namzeta Îyî Partiyê jî Meral Akşener e. Lê diyar e ku namzetên CHP, Saadet û HDP'ê jî ew ê heta hefteyê yekem yê Gulanê jî diyar nebin. Dibêje niha Her kes li sê kesan digere ji bo namzetiyê. Rojnameya Yeni Şafak di manşeta xwe de dibêje wê cîhan Tirkiyeyeke nip û nû bibîne. Piştî hilbijartinan di manşeta xwe de dibêje piştî 24 Hezîranê ew ê yanî 24 Hezîranê ew ê bibe destpêka Tirkiyeya Tirkiyeyeke nû û vegera rola wê ya ku dîrokê dinivîsîne, dibêje Tirkiyeyê ku qada xwe ya desthilatê zêde bike, di warê aborî de gavên mezin biavêje, li hemberî geşedanên herêmî û gerdûnî jî amade be û her wiha piştevaniya xwe ya civakî jî bigihîne asteke herî bilind, ew ê piştî hilbijartinan derkeve holê îdaya Yeni Şafakê ye ewa. Rojnameya Starê jî dibêje piştî ku sindoq dîtin vê carê xwe sparte rewşa awarte ji bo Kiliçdaroglu dibêje dibêje Serokê CHP'ê piştî ku biryara 24 Hezîranê hate dayîn kete nava panîkê dibêje ew her tim li hemberî AK Partiyê dibêje hodrî meydan lê dema ku biryara hilbijartinan hate stendin jî Vê carê jî rewşa awarte dike bahane da ku dema di hilbijartinan de ji têk çû ku bahaneyek ji wî re hebe. Rojnameyê Cumhuriyet li ser xebatên bereyên nû manşete xwe daniye dibêje temasa yekem li gel Saadetê dibêje Kiliçdaroglu Serokê CHP'yê ji bo hilbijartina raser ji bo piştî wê biryarê ji bo bereya nexêr toreke duyemîn pêk tîne û ew ê cara ewil jî li gel Partiya Saadetê bicive. Rojnameya Karar dibêje trafîka hilbijartinan ya herî bi lez dibêje Tirkiye xwe li hilbijartinên pêşwext girê daye û nexşerêya hilbijartinan dest pê kiriye 24 Hezîranê jî dike ku li Enqerê korîdorên siyasetê germ bibin her wiha Yasayên goncivandinê jî li parlamentoyê bêne gotûbêjkirin, dibêje him ew mijar him jî gelek mijarên din ên polîtîk li Enqerê li ser maseyan in. Rojnameya Akşam jî dibêje ew ê ji tora duyemîn re nemîne ji ber ku du tor hilbijartin hene ji bo serokatiya Tirkiyê dibêje Serokên pênc kompaniyên lêkolînan ên mezin li heman hevokê civiyane, kom bûne yan jî gihîştine hev. Wan pênc kesan gotiye egeriyeke mezin e ku Erdogan di encama tora yekemîn de serkeftina xwe bi dest bixe ji bo wê jî hilbijartinên serokkomariyê namînin ji tora duyemîn re. Rojnameya Akît dibêje lîstika fîtnekaran têk çû dibêje Piştî ku Serokkomar Erdogan 24 Hezîranê weke roja hilbijartinan diyar kir, dibêje kes ên ku ji wetan û niştiman hez dikin ew biryar bi kêfxweşî qebûl kirin. Ên ku dildarê AK Partiyê ne gotiye ew qara biryara ku hatiye stendin wê hemû planên qirêj têk bibe. Dibêje derdorên ülkücü jî ên MHP'yî jî gotina Tifaqa Cumhur yan jî Bereya Cumhur gelekî saxlem e û ew ê rê nede tu planên qirêj. Rojnameya Bir Gün di manşeta xwe de dibêje navê vê ne hilbijartinên pêşwext lê rapêçkirin e. Dibêje akp û MHP bereya akp û MHP'yê beriya ku yasayên goncivandinê ji bo hilbijartin û sîstema nû derxin Tirkiye bi biryareke nû berv bi kaoseke mezin ve verrê dikin. Dibêje lazim bû beriya ku hilbijartin bêne diyarkirin yasayên goncivandinê bihatana derxistin. Manşetên rojnameyên heyî jî bi temamî li ser wê ne. Aydınlık dibêje lazim e parlamento destûrê nede vê biryarê. Serokê wê partiyê jî dibêje erka xwe bi cî bînin û pesend nekin biryara hilbijartinan. Em bêjin ji Stenbolê ew qas û dem baş Sîma. Gelek spas dikim.